Yê şerm neket dê diziyê ket. Yê şerm neket dê zînayê ket. Yê şerm neket dê hîlê ket. Yê şerm neket dê xişê ket. Yê şerm neketin dê dilê deyk û babê xwe hêlî. Yê şerm neketin dê bû jinka xwe yê xirab bît. Yê şerm neketin dê bû cîranê xirab bît. Jinka şerm neketin dê bû zelamê xwe yê xirab bît. Dê bû biçikêt xwe ya xirab bît. Dê bû cîranê xwe ya xirab bît. Bêşermî yanî berhelayî. Di zemanê bav û bapîrê me de dema jinkek û zelameke li kolanekê tek tişqilîbane, jinik da xwe dete paş û da hiçikê xwe lewendiyê xwe hîn te ser ser û çavê xwe da zelamî nedîtba û borîba û derbas biba û da xwe dete paş. Nûke vê gavê eksî wê rojê ye. Dema jink û zelameke dikevine di kolanekê de, divê din zelam xwe bidete paş, da seydaya xwedana pentor û sentora bê derbas bibîtin. Mecalî nade. Ev ji çi ye? Ji bêşermî ye. Neku dê çawa ev jine hû ket.